Heyne dostê me yê kevin Nîhadî, Nîhadî. Taban rêka de Nîhadî hatiye Ewropa ku bû du heyva bimînît, bû du heyva bimînît. Taban jina Nîhadî û pênc eyalê wî eve du sal e li Elmanya. Navbeyna Berlînê û Hamburgê de dijîn va du bajaran. Ew çend bû hîsar danabû ser sera min. Ne têra ji alika derkevî. Wî bê dîmayî kê ku jina wî nesaxa û seretana lê. Nîhat yê hatiye Elmanya bû du heyva. Du kur û sê kiçê wê li Kurdistanê. Bela Xwedê. Du kur û sê kiçê wê li Kurdistanê. Tirsa Mesûdî ew e Nîhat ne zivrî te ve û tirsa wî ew bû ne diya virêket ne wek ne zivrî te ve an bavî din. Lewma gotê tu here were ve paşî dê eyalê te çît. Sera dêyika xwe bide. Berî heftiyekê kurekê wî û kuçeka wî yê giyay bêne Hevlêrê û li metarê bifirin. Li wêrê gotê rawestin stop. Kê gotê hev firin? Hîn neşên bifirin. Yê çi gotiye lê bi zor nef alika. Û yê gotiye hîn çênabî ji gundê alika jî derkevin. Heta babê hewa zivrît paşê hîn şêm çin. Yani pêş eyalê nîhadî hicze alika. Û te xwe hîn çênabî bêne mesifî jî. Du kur û sê kiçê wî xwe neşê biçine mesifî jî. Yê li alika rê niştîne û heta babê hewa zivrît. Bere Xwedê nakokiyê tu yê digeştîne kîrê, yê digeştîne kîrê. Mesûdê birazayê xwe hiciz kir, çiko tirsî çin û nehêne ve. Ji ber ku Nîhad û jina wî û pênc eyalê wî Elmanya. Vêca Nermîn Xan, Nermîn kiça Nîhad ye, jina Barzan ye. Nermîn! Ew tirtir û pirpira te, ew hirhir û nirnira te, Xwedê were heve Hevlêrê. Eke tu jin î dihê çiye Mesîfî, dihê çiye Hevlêrê, dihê çiye Sîkekê. Tu ya tu mal ve heciz kirî, tu ya tu mal ve heciz kirî. Vêca Nermîn, Nermîna kiça Nîhadî dê carekê hefteka dirêj ser veke. Zûra ehmeq e ha. Bîde jina Barzanî, Barzan jî mesûlê leşfiroşê di Kurdistanê ye. Yani ew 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 dibêne boss boss ew ji xwe re mester e Barzan. Bo leşfiroşa milha û dîskoya nizanim çi. Ew ê min helxwedî behs kirîn ew li gel Barzanê şû dikin. Barzan derece êk e. Teb'an Nermîn bo nimûne xwarinên mala xwe çênaket. Cemaet were tu aîle bîn. Teb'an Nermînê 19 xwedam û xulamê te 19 xwedam û xulam. Nermîna kişa nîhadî 19 xulam û xwedamê te. Ez ger hindekê şo axiftim gotî gotê başa hîn 19 çi dikin gotî bi xwedê bi şev roj em şo dikin. Betalî me nîne ha gotî. Narawestîn. Şev û roj. Nermîn çênabîtin xwarinêt mal ve çêket. Were tu bere xwe bidê eve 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 nêzîkî 10 12 sala ye. Nermîn qebîl naket xwarinêt mala wê de bête çêkirinê xwarin. Hemî ji derve tînin. Hê zanîbû jî çênabît xwarinê çêket. Yanî hêkekê spêdeya bi qelînî çênabît. Hê zanîbû jî çênabîtin. Bû çi qebîl naket Nermîn? Bêjîtin dê bêhna xwarinê kevîte mal. Ez bêhna xwarinê aciz dibim. Heko zalî çêdikin mal, xwarinê çêdikin. Bere xwe de ehmeqiya wan, bere xwe de xurûra wan. Were tu 10-12 sala xwarinê ji derve bînî û tu li mala xwe de çênekevî. Cem got ewa xilam xwe da ma pa hîn hîn çi dixwin? Gotî me xanekê dî ji derve ye hey. Ew xilam xwe da me hemî li wêrê jî got em xwe li wêrê çêdikin li wêrê dixwin. Ya dîre ji wan çi bêhna ji te bê. Yanî nermî nalîtin Xanet mala we de şiken. Ca saetê wê yê yê 15 deftera û yê 20 deftera û yê 25 deftera û gustîlkên elmasî. Bes eger nûke eger nûke zêr û saet û gustîlk û elmasê Nermînê hisêb ken zêdetir ji 10 milyon dolara ye. 10 milyon dolara bes gustîlk û saetê teyna. Barzan Teşkî ve îlay navpara Barzan hemiyet hîla û hewala û teşqela û yet. Leşfiroşa re. Ji ku tu mesûlê êkê yê leşfiroşa. Şermeke ji xwe bikin. Eybeke ji xwe bikin. Eybeke ji xwe bikin Nermîn. Mêrê te gawadiyê diket, ya pora tî derete û tu ya keşxeyê pê dikey û nirnirê pê dikey di nav xelkê de. Saetê 20 deftera dike destê xwe, gustîrê 10 deftera dike destê xwe. Nermîn. Ew parê diziyê ye, ew parê heram e. Hîn dizanin cemaet. Xilam û xitamê Nermînê kiça Nîhadî jina Barzanî. Hey bê çendê we digirin maaşê we çend e? 250 hezar dînar. 250 hezar dînar û bi şev roj berê ve şûrî pê diket. Nahêlit êk deqekê birawestît. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle gotî hinde cara em pencerka rojê sê cara paqij dikin. Bes da nerîn nexwarê bo 250 hezar dînara. Hey bê wijdanet bê wijdan. Hey mücrimet mücrim. Şermeke ji xwe bikin, eybeke ji xwe bikin. Hewa ev milete talan kir. Bes e zulmê bikin, bes e. Ev jî Nermîn û Nermîn û Barzan. Nermîn heke tu hinda zîrekî here Hevlêrê. Were derkeve. Taban Barzanê wêrê wê yê xanekî li Berlînê çêdiket. Barzan ew xanê tu li Berlînê çêdikey min dît kalkîlê ye. Min dît kalkîlê ye. Baş xanekê çêdiket li Berlîn bes erd bi 2 milyon euroya kirî. Bes erd bi 2 milyon euroya kirî. Bêje Xwedê çendê lê de bo avakirinê. Belge çilîne, belge cilîne, milet jê birsî bît, deyket şehîdan jî birsî bin, hîviya avê bin nîva şevê, xelkê bê kehreb bît. Of of. Etirsim hîn dengê xwe jî bide nevan. Etirsim hîn dengê xwe bide nevan. Werin pîs hatiye awa bibînin. Dengê xwe de nevan. Hişyarî xwe bin. Hişyarî xwe bin. Bes e, nabît ev hende hukmî li hewa bikin. Berê xwe bidê çi yê çi dahatê vê miletî dikin. Berê xwe bidê çi dikin yê çi dikin. Xanet mala xwe da çênake dê bihên çi tê. Kerebê tu ji bêhnê vedibin bêhna xwanek û çê dikin. Ser hesêba te ye feqîr, ser hesêba te ye hejara tu çi dengê xwe bideyê, da ew hukmî li te bikin. Miletê Barzanî hişyar be yê hişyar be. Vê carê tivê tu biryara xwe bideyî. Tivê di vê carê li Barzan çi nebîtin 15 û 20 hezar karker saqit kirî sindoqa de em bimînin. Bila eşkera neke bes ew dê bînin çiko wayê gotiyê kartet saqit kirî bijmêrin. Cara dê me gotibû kartet xwe saqit kin. Taban kes dizanît ew karta kê ha çi dirawa jî bi hewa nekin. Çi dirawa jî bi hewa nekin. Karta xwe zarbekî lê bide bike tê de. An spî bike tê de hema çi lê nenivîse. Divê di neqlê ji 15 heta 20 hezar kartet sotiyet saqit kir te demin devera Barzan da Mesûd bi diriyet da bi da bizdiyet da qehrab xwe belkî sektelê det belkî celtalê bidet. Eve jî Nermîn Efendî û.